Pêvajoyek ê diyalogê dest pê kir û û tê de gelek gavê baş hatin avêtin. Ez dikarim wisa bi yanî bi cewherî bêjim ku ev pêvajoyek hatî jiyankirin me baş dît ki ti sedemên ê bingehîn ê esasî nînin ku hêzê Kurdî negin hev. Mijarên esasî mijarê nakokî esasî nakokî siyasî bûn. Di demekî kurt de her du terefên ê yekîtê her du terefên ê ku diyalogê Kurdî Kurdî ku dest pê kiribûn derbas kirin. Demeke kurt de li ser nêrînekî siyasî her du teref bûne yek. Li ser mijara ku Çawa ku ev welat bi rê ve here, em bêjin rêveberiyekî hevbeş were çêkirin, di vir de jî di xetên giştî de levhatinek hate çêkirin. Ti sedemên ê ku nêlin li Rojavayê Kurdistan jî yekîtiyên hêzê Kurdî çêbin nîne. Ti sebebê îdeolojîk nînin, yê siyasî jî nînin. Heta em karin bêjin jî yanî sedemên ê îdarî jî nînin. Ev gerek e ku ew her her du teref ku hinekî fedekarî bikin, hinekî kanibin li hember hev ew ê nerbûnekê re ber bikin û her kes hinekî ji berjewendiyê xwe gavekê paş de bavêje Hêzê Sûriya Demokratîk û hetanî ez dikarim bêjim wekî hevalên me ê gerantorê ku em hev re kar dikin Amerîka em ê îsrar bin û em ê hemî yanî hewldanê xwe deyn ortê ku ji bona ku va ev pêvajoya a diyalogê navber her du terefan de li Rojavayê Kurdistan bi ser kevin.